Li Tirkiye ji bo hilbijartinên xwecihî bi karanîna dengan bidawî bû. Lê her çi kes 11 roj li ser van hilbijartinan re derbas ji bo, hejmartina dengên betalboyî dewam dike. Bi van dengên ji nû ve hatin hejmartin, ferka di navbera berbijar Îttifaka Gel Binalî Yıldırım û berbijar Îttifaka Milat Ekrem İmamoğlu ji 23,000 ket heta 15,000. Li gor vê rewşê bajarvanê nû yê bajarê mezin yê İstanbulê Ekrem İmamoğlu ye. Niha ji daxwazek nû ya hikûmetê heye. Partiya Dad û Pêşvebirinê û Partiya Tevgera Netewperest dixwazin ku li İstanbulê hilbijartin ji nû ve werin kirin. Ji aliyê din ve jî İmamoğlu ji bo bajarvaniyê mazbataya xwe dixwaze. Berbijarê Partiya Gel ya Komarî Ekrem İmamoğlu li ser pêvajoya 11 rojên piştî hilbijartina nû Rojeva Germ ji bo dengê Amerîka nirxand. İmamoğlu bawer dike ku encamên hilbijartinan ji bo demokrasiya Tirkiyê şansek mezin e. Demokraside د demokrasiyetê de dematim heman kes bi ser dikeve û kesekî dî tim ser nekeve, ev bêhîviyê li cem gel durist dike. Îro di Tirkiyeyê civakek dualî durist bûye. Ji ber vê hilbijartin ji bo demokrasiyetê bêhinvedaneke. Bêguman berpirsyariyên serkeftiya jî hene divê xizmetên baş bikin. Her wiha İmamoğlu dibêje ji ber rojeva hilbijartinan ya Tirkiye gelek pirsgirêkên cidî têne piştguhkirin. Di serî de qeyrana aboriya Tirkiye tê evî got. Gerçekten üzülüyorum bu ülkede ve bu şehirde. Bi rastî ez xemgîn dibim. Li vî bajarî pirsgirêkên sereke, belingazî û krîza aborî ne. Bêguman bi rêveberiya xwecihî nikare her tiştî çareser bike. Divê hikûmeta navendî van krîzan çareser bike. Lê îmkanên hikûmeta xwecihî jî hene ku barê hikûmeta navendî sivik bike. Em dixwazin ku van îmkanan ji hemû welatiyan re li gora pêtiviyan bêyî têkeliyên polîtîk bikarbînin. Kullanmak istiyoruz. İmamoğlu li ser daxwaza nûkirina hilbijartinan nerazîbûna xwe tîne ziman û dibêje ji bilî siyasetmedaran tu kes behsa hilbijartinek nû nake. Bazı yasaya aykırı vesaire piştî wergirtina bi rêveberiya Îstanbolê yek ji pirsgirêkên herî berçav xelkê belingaz û xelkê ji ber bêkariyê hîviyên xwe winda kirine. Em careke dî hîviya wan ya jiyanê ji wan re ava dikin. Li aliyeke din projeyên herî girîngkê İmamoğlu li ser aboriyê ne. Li gorî bêkarî û ji bo belengaziya bajêr formûlên wî hene. Her wiha İmamoğlu diyar dike ku dengên ji Partiya Demokratîka Gelan wergirtîne jî wekî emanet nabîne. İmamoğlu got, min bi welatiyên me yên Kurd re li ser bingeha biratî û azadiyê gelek hest parvekir. Welatiyên MHP'yî, HDP'yî û AKP'yî gerekî bêje ev şaredarî, şaredariya min e. Wî got. Siyasette yaptığımız görev emanet. Yani sahiplenmek ve vatandaşın karê dî siyasetê de emanet e. An ku şaştiyek mezin e em xwe wekî xwediyên hestên welatiyan bibînin û bi şeklek dî li wan binêrin. Pêwîst e hûn ji gel re xizmetê bikin. Rast e ez dixwazim bi welatiyan re têkeliyên germ durist bikim. Lê ez dixwazim serkeftî bim. Bi welatiyên Kurd re û welatiyên dengê xwe dayîn hedefê ez bawer dikim min têkeliyên kûr û germ ava kirine. Li van qadan jî yek ji mijarên girîng ev e. Ji ber ku bi rastî welatiyên Kurd bi azadî dixwazin xwe îfade bikin. Wan hestên aştiyê, azadiyê û biratiyê parvekirin. Ev hest di jiyana min de jî hene. Özgürlük temelinde birçok duyguyu paylaştık. Bu duygular benim de hayata bakışım. Ben Botani, Denge Amerika, İstanbul.